Nameya Pawlos a diduyan ji Korintyan re. Beşa yekemin. Ji Pawlosê ku bi daxwaza Xwedê şandiyê Mesîh Îsayê û ji birayê me Tîmoteyos ji civîna bawermendan a Xwedê ya li Korîntê û ji tevahiya pîrozên li hemû Axayayê re. Ji bavê me Xwedê û ji Xwedan Îsa Mesîh kerem û aştî li ser we be. Xwedayê ku bavê Xwedanê me Îsa Mesîh e, bavê dilovaniyê û Xwedayê hemû handanê pîroz be. Ew di her tengahiya me de hanê dide me, da ku em bikarin bi wê handana ku em bi xwe ji aliyê Xwedê ve tên handan, hanê bidin wanên ku di her cûreyê tengahiyê de ne. Çimkî çawa ku cefayên Mesîh li ser me zêde dibin, wisa jî em bi saya Mesîh zêde tên handan. Îcar, eger em di tengahiyê de bin, ev ji bo handan û xilasbûna we ye. Eger em bên handan, ev ji bo ku hûn bên handan e, da ku hûn bikarin wan eynî cefayên ku em jî dikişînin ragirin. Hêviya me ya ji bo we qayîm e. Çimkî em dizanin, çawa ku hûn hevparên cefayên me ne, hûn wisa jî hevparên handana me ne. Birano, em naxwazin ku hûn ji tengahiyên ku me li herêma Asyayê kişandin bêhay bin. Em ketin bin barekî giran ê di ser hêza xwe re, wisa ku me hêviya xwe ji jiyanê jî birî. Bi rastî, fikra ku cezayê mirinê li ser me hatiye dayîn, hat dilê me. Ev çêbû da ku em ne li xwe, lê li Xwedayê ku miriyan radike ewle bin. Wî em ji talûkeya mirinê ya ew qas mezin rizgar kirin û wê hê jî rizgar bike. Hêviya me ji wî heye ku bi alîkariya duayên we yên ji bo me, ew ê dîsa jî me rizgar bike. Wisa ku ji bo kerema ku bi saya duayên gelekan ji me re hat dayîn, li ser rûyê me ji aliyê gelekan ve bêşikir kirin. Pesindana me ev e. Wijdana me şahîdiyê dike ku em bi sadebûnî û dilpakiya ku ji Xwedê tê, di dinyayê de û hê bêtir li ber we rêve çûn. Ev jî ne bi şehrezayiya mirovî, lê bi kerema Xwedê bû. Çimkî em ji tiştê ku hûn dikarin bixwînin û fêm bikin pê ve, tiştên din ji we re nanivîsin. Ez hêvî dikim wek ku we em hinekî fêm kirine, hûn ê tam fêm bikin. Wisa ku di roja Xwedanê me Îsa de em pesindana we ne, wek ku hûn jî pesindana me ne. Bi vê ewlebûnê, ji bo ku ez we du caran şa bikim, min xist dilê xwe ku ez pêşî bên ba we. Piştre ji ba we derbasî Makedonyayê bibim. Ji Makedonyayê dîsa vegerim ba we û ji aliyê we ve ber bi cihustanê ve bên bi rêkirin. Gava ku min ev dixist dilê xwe, gelo min sivikahî kir. An ya ku min xist dilê xwe, ma min li gor fikra mirovî xwest. Ma min ji aliyekê ve erê digot, ji aliyê din ve jî na. Lê çawa ku Xwedê dilsoz e, gotina me ya ji we re ne hem erê û hem na ye. Çimkî kurê Xwedê Îsa Mesîhê ku me di nav we de da bihîstin, yanî min û Sîlas û Tîmoteyos ne hem erê û hem na bû. Lê di şexsê wî de tenê erê heye. Çimkî çi qas sozên Xwedê hebin, di şexsê Mesîh de erê ne. Ji ber vê yekê em ji bo rûmeta Xwedê bi wî amîn dibêjin. Yê ku em bi we re di yekîtiya Mesîh de qayîm kirine û em mesh kirine Xwedê ye. Wî em mor jî kirin û di dilê me de destberiya Ruhê Pîroz daye me. Xwedê şahîdê min e. Ji bo ku ez we bidirxînim, ez hê nehatime Korîntê.
ev nejber ku serweriya me li ser baweriya we heye. Lê em alîkarên şahiya we ne. Çimkî hûn di baweriyê de hîmgirtîne. Nameya Pawlos a diduyan ji Korîntiyan re. Beşa duyemîn. Loma min ji bo xwe biryar da ku ez careke din nayêm ku we xemgîn bikim. Çimkî eger ez we xemgîn bikim, ji yê ku ji aliyê min ve hatiye xemgînkirin pê ve yê ku min dilşa bike kî ye? Min ew eynî wiha nivîsî da ku gawa ez bêm, ewên ku divê min şa bikin, min xemgîn nekin. Ez li we hemûyan ewle me ku şahiya min şahiya we hemûyan e. Ne ji bo ku hûn xemgîn bibin, lê belê ji bo ku hûn hezkirina mina zêde ya ji bo we bizanin min di nav gelek tengahî û êşa dil de û bi hêstirên çavan ji we re nivîsî. Eger yekî xemgînî dabe, nedaye min. Lê ji bo ku ez mezin nekim, heta dereceyekî daye we hemûyan. Ew cezayê ku pirraniya we daye kesê weha têrê dike. Niha divê hûn hê bêtir li wî bibihûrin û hanê bidin wî da ku ev kes di nav xemgîniya zêde de nefetise. Loma ez ji we lava dikim ku hûn hezkirina xwe ya ji bo wî erê bikin. Min ji bo vê yekê nivîsî. Da ku ez we biceribînim, bizanim ka hûn di her tiştî de biya min dikin an na. Hûn tiştekî li kê bibihûrin, ez jî lê dibihûrim. Eger ez di tiştekî bihûrtibim, ez ji bo we li ber Mesîh li vê jî bihûrtime. Da ku keysa îblîs li me neyê. Çimkî em ji gêr û fenên wî nebêhayin. Gava ku ez ji bo mizgîniya Mesîh hatim Troyayê, ji aliyê Xudan ve deriyek li ber min hat vekirin. Lê ji ber ku min birayê xwe Tîtos nedît, dilê min rihet nebû. Loma min xatir ji wan xwest. Ez çûm Makedonyayê. Lê şikir ji wî Xwedayî re ku her dem me bi Mesîh di rêveçûna serfireziya serketinê de pêşve dibe û bi destê me bîhna xweş a zanîna xwe li her derê belav dike. Çimkî em hem di nav yên ku xilas dibin û hem jî di nav yên ku helaq dibin de ji Xwedê re bîhna Mesîh a xweşin. Ji bo yên helaqbûyî em bîhna ku ji mirinê dibe mirinê ne. Ji bo yên xilasbûyî jî em bîhna ku ji jiyanê dibe jiyanê ne. Ma kî têravan tiştan dike? Çimkî em wek gelekan peyva Xwedê nakin destgehê bazirganiyê. Lê belê em wek mirovên ku ji aliyê Xwedê ve hatine şandin, di yekîtiya Mesîh de li ber Xwedê bi dilekî paqij dipeyivin. Nameya Pawlos a diduyan ji Korîntiyan re. Beşa sêyemîn. Ma em dîsa dest pê dikin ku xwe tewsiye bikin. An jî wek hinekan ma nameyên tewsiyê ji bo we an ji aliyê we ve ji me re lazimin. Nameya me ya ku ji aliyê hemû mirovan ve tê zanîn û tê xwendin û di dilê me de nivîsiye hûnin. Diyar e ku hûn nameyeke Mesîhin ya ku bi xizmeta me hatiye amadekirin. Ew ne bi hibrê, lê bi ruhê Xwedayê jîndar, ne li ser nivîstekên kevirîn, lê li ser nivîstekên dilên ji goşt hatiye nivîsîn. Bi saya Mesîh, ewlehiyeke me ya weha bi Xwedê heye. Em têrê nakin wek ku tiştekî ji me bixwe ye em bifikirin. Lê belê karîna me ji Xwedê ye. Wî kir ku em têrê bikin. Bibin xizmetkarên peymana nû, ne xizmetkarên herfan, lê belê yên ruh. Çimkî herf dikuje, lê belê ruh ve dijîne. û eger xizmeta ku mirin aniye, yanî şerîeta ku bi herfan li ser ferşan hatiye kolan
bi rûmet hatibe, wisa ku zaryên İsraîl ji ber birqîna rûyê Musa ya ku dibihûrî nikaribûn bi baldarî li rûyê wî binêrîna. Hingê xizmeta ruh çawa hêbêtir bi rûmet nabe? Çimkî eger rûmeta xizmeta ku mirov sûcdar derdixe hebe, rûmeta xizmeta ku rastariyê tîne qat bi qat zêdetir e. Çimkî tiştê ku berê bi rûmet bû, rûmeta xwe li ber tiştê ku hêbêtir bi rûmete winda kiriye. Çimkî eger tiştê ku dema wî dibihûre bi rûmet bû be, tiştê ku mayîndar e wê hêbêtir bi rûmet be. Madem ku em xwediyê hêviyeke wiha ne, em bi cesareteke mezin dipeyivin. Em wek Musa nakin, ji bo ku zaryên İsraîl lê nenêrîn û dawiya birqîna tiştê ku derbas dibe û diçe nebînin, wî rûyê xwe bi xêliyê nixamt. Lê hişê wan kor bû. Heta îro jî gava ku peymana kevin tê xwendin, ew eynî xêlî li ser fêmdariya wan e. Çimkî ew tenê bi destê Mesîh tê hilanîn. Erê, heta îro jî gava ku Musa tê xwendin, xêlî li ser dilê wan dimîne. Lê kengê mirov li Xudan bizivire, ev xêlî tê rakirin. Xudan ruh e û ruhê Xudan li ku derê be, li wê derê azadî heye. û em hemû bi rûyê bêxêlî rûmeta Xudan dibînin. Em ji rûmetê ber bi rûmetê ve li eynî sûretî tên guhertin. Ev jî bi saya Xudanê ku ruh e çêdibe. Nameya Pawlos a duyan ji Korîntiyan re. Beşa çaremîn. Ji bo vê yekê, li gor ku Xwedê rehma xwe li me kiriye û ev xizmeta me heye, em nawestin. Me tiştên veşartiyên bi şerm red kirin. Em bi qurnaziyê rêve naçin û em peyva Xwedê naguherin. Lê belê, em rastiyê diyar dikin û li ber Xwedê xwe ji wijdana her mirovî re tewsiye dikin. Lê eger mizgîniya ku em didin nixamtî be jî, ji bo yên ku helaq dibin nixamtî ye. Çimkî Xwedayê vê dinyayê hişê bê baweran kor kiriye, da ku ronahiya mizgîniya rûmeta Mesîhê ku sûretê Xwedê ye li ser wan dernekeve. Ji ber ku em ne xwe be xwe, lê belê em İsa Mesîh bi xwedantî û xwe jî ji bo İsa xulamên we didin bihîstin. Çimkî Xwedayê ku got, bila ji tariyê ronahî bibiriqe, di dilê me de jî biriqî da ku ronahiya zanîna rûmeta Xwedê ya li ser rûyê İsa Mesîh bide me. Em di firaxên herî de xwediyê vê xezînê ne. Da ku bê zanîn, mezinahiya zêde ya hêzê ne ji me ye, lê ji Xwedê ye. Em bi her awayî di tengahiyê de ne, lê em ne perçiqîne. Em heyirî dimînin, lê em ne bêhêvîne. Tengahiyê didim me, lê dev ji me ne hatiye berdan. Em li erdê hatine xistin, lê em ne helak bûyîne. Ji bo ku jiyana İsa jî di bedena me de bê dîtin. Em mirina İsa her dem di bedena xwe de hildigirin. Çimkî ji bo ku jiyana İsa di bedena me ya mirindar de bê dîtin, em ên ku dijîn di ber İsa de her dem teslîmî mirinê tên kirin. Wisa ku mirin di hundirê me de, lê jiyan di hundirê we de dixebite. Wek ku hatiye nivîsîn, min bawer kir loma ez peyivîm. Em ên ku xwediyê eynî ruhê baweriyê ne, em jî bawer dikin û loma em dipeyivin. Çimkî em dizanin, Xwedayê ku Xudan İsa rakir, wê me jî bi İsa re rake û bi we re derîne ber xwe. Erê,
ev hemû ji bo we ne, da ku kerem hê di nav gelekan de zêde bibe û ji bo rûmeta Xwedê şikirdariyê zêdetir bike. Ji ber vê yekê em nawestin. Lê her çiqas mirovê me yê derve birize jî, mirovê me yê hundir roj bi roj nûvejen dibe. Çimkî tengahiyên me yên sivik û ji bo demekê ji me re rûmeteke giran û herheyî ya gelek û hê gelektir pêk tînin. Îcar em ne li tiştên ku tên dîtin, lê belê li yên ku nayên dîtin dinêrin. Çimkî yên ku tên dîtin ji bo demekê ne, lê belê yên ku nayên dîtin herheyî ne. Nameya Pawlos a diduyan ji Korîntiyan re, beşa pêncemîn. Em dizanin eger mala me, yanî konê me yê dinyayê hilweşe, li ezmanan ji Xwedê avahiyeke me, maleke me ya herheyî ya ku bi dest nehatiye çêkirin heye. Çimkî bi rastî di vî konî de em axînan dikişînin û bêriya li xwekirina mala xwe ya ji ezmên dikin. Wisa ku çaxê em li xwe bikin, em tazî namînin. Çimkî em ên ku di vî konî de ne, em dibin barekî giran de axînan dikişînin. Em naxwazin vî ji xwe bikin, lê belê em dixwazin di ser re li xwe bikin, da ku tiştê mirindar ji aliyê jiyanê ve bê daqurtandin. Yê ku em tam ji bo vê yekê amade kirine û ruh bi destberîtî daye me Xwedê ye. Loma em her gav ewlene û em dizanin heta ku em di bedenê de ne, em ji Xwedan dûrin. Çimkî em ne bi dîtinê lê bi baweriyê rêve diçin. Erê, ewlehiya me heye û em hê bêtir dixwazin ku ji bedenê dûr û li ba Xwedan bin. Ji bo vê yekê dixwazî bila em di bedenê de bijîn, dixwazî jî bila em ji bedenê dûr bin. Armanca me ev e ku em li Xwedan xweş bên. Çimkî divê em hemû li ber kursiyê Mesîh ê dîwanê xuya bibin, da ku herkes li gor tiştên ku hê ew di bedenê de bû kirine, qenc bin an jî xirab bin bistîne. Îcar ji ber ku em dizanin tirsa Xwedan çi ye, em dixwazin baweriya mirovan bînin. Em ji Xwedê ve eşkere ne û hêviya min heye ku em ji wijdana we ve jî eşkere ne. Em ji nû ve xwe ji we re tewsiye nakin. Lê em fersendê didin we ku hûn bi me pesnê xwe bidin, da ku bersîveke we ji bo yên ku ne ji bo tiştên didil de, lê ji bo nîşandana xwe pesnê xwe didin hebe. Eger em ji ser hişê xwe çûbin, ev ji bo Xwedê ye. Eger aqilê me li serê me be, ev ji bo we ye. Hezkirina Mesîh me didehfîne. Çimkî bîr û baweriya me ev e ku yek ji bo hemûyan mir, nexwe hemû mirin. Ew ji bo hemûyan mir, da ku yên dijîn idî ne ji bo xwe, lê belê ji bo wî yê ku ji bo wan mir û hat rakirin bijîn. Idî em ji niha û pêve li gor fikra mirovan tu kesî nas nakin. Eger me Mesîh li gor fikra mirovan nas kiribe jî, idî em niha wisa nas nakin. Nexwe eger yek di yekîtiya Mesîh de be, ew afirînekî nû ye. Tiştên kevin derbas bûn û çûn, vaye yên nû çêbûn. Evên ha hemû ji Xwedê ne. Wî bi destê Mesîh em bi xwe re li hev anîn û xizmeta li hev anînê dame. Yani Xwedê di şexsê Mesîh de dinya bi xwe re li hev anî. Neheqiyên wan li ser wan hesab nekir û peyva li hev anînê spart me. Îcar
وەک خودێ بدەوێ me hêvî dike, em ji bo Mesîh qasidiyê dikin. Em ji bo Mesîh lava dikin. Bi Xwedê re li hev werin. Xwedê, ew ê ku guneh nedizanî ji bo me kir guneh, da ku em di şexsê wî de bibin rastariya Xwedê. Rastariya Xwedê. Nameya Pawlos a duyan ji Korîntiyan re, beşa şeşemîn. Em ên ku hevparên Xwedê yên xebatê ne, em ji we lava dikin ku hûn kerema wî badî hewa qebûl nekin. Çimkî Xwedê dibêje: Min di dema münasib te tu bihîstî û di roja xilasiyê de min alîkariya te kir. Vaye, dema meqbûl nihaye. Vaye, roja xilasiyê nihaye. Em di tu tiştî de ji tu kesî re nebûn sedemê terpilînê, da ku lome ji xizmeta me neyê kirin. Lêbelê, bi xizmetkarîtiya Xwedê em di her tiştî de xwe pêşkeşê qîmanîna we dikin. Di ragirtina giran de, di tengahî, zehmetî û beleyan de, di lêdan, zîndan, hengame, ked, bêxewî û di birçîbûnê de, di dilpakî, zanîn, bînfirehî, qencî, ruhê pîroz û hezkirina bêdirûtî de, di peyivîna rastiyê de, di hêza Xwedê de, di destê rastê û çepê de şûr û mertalê rastariyê, di serbilindî û şermezariyê de, di navdariya xerab û di ya qenc de, em wek xapînokan tên hesibandin, lê em rastin. Wek ên ku nayên naskirin, lê yên bi nav û deng, wek ên ku dimirin, lê vaye em dijîn. Wekên cezakirî, lê nehatine kuştin. Em xemgînin, lê em her gav şane. Em belengazin, lê em gelekan dewlemend dikin. Wek ên ku tu tiştê wan tune, lê em Xwedê her tiştî ne. Gelî Korîntiyan, em eşkere bi we re peyivîn, dilê me ji we re fireh e. Dilê me ji bo we teng nebûye, lê dilê we bi xwe teng bûye. Wek ku ez ji zarokên xwe re dibêjim, ez dipeyivim, hûn jî wiha dilê xwe ji me re fireh bikin. Bi yên bêbawer re nekevin bin eynî nîrî. Ma çi hevkariya rastariyê bi neheqiyê re heye? An çi danûstandina tariyê bi ronahiyê re heye? Ma di navbera Mesîh û Belîal de çi hevparî heye? An çi parayê bawermend bi yê ku baweriyê nayne re heye? Ma di navbera parestgeha Xwedê û pûtan de çi lehevkirin heye? Çimkî em parestgeha Xwedayê jîndarin. Wek ku Xwedê gotiye: Ez ê di nav wan de rûnim û di nav wan de bigerim. Ez ê bibim Xwedayê wan û ew jî wê bibin gelê min. Xudan dibêje: Loma ji nav wan derkevin û veqetin, dest nedin tiştê murdar. Hingê ez ê we qebûl bikim. Xudanê karîndarê her tiştî dibêje: Ez ê ji we re bibim bav û hûn ê ji min re bibin kur û keç. Nameya Pawlos a duyan ji Korîntiyan re, beşa heftemîn. Îcar hezkirîno. Madem ku em Xwediyê van sozanin, em xwe ji her cûreyê mirdariya ruh û bedenê paqij bikin û bi tirsa Xwedê pîroziyê temam bikin. Di dilê xwe de cih bidin me. Me neheqî li tu kesî nekir. Me tu kes ji rê derneanî. Me heqê tu kesî nexwar. Ez vê ne ji bo ku we sûcdar derxim dibêjim. Çimkî wek ku min berî niha got, hûn di dilê me de ne ku em bi hev re bimirin û bi hev re bijîn. Ez ji we gelek piştrast im. Ez bi we gelek serbilind im. Dilê min bihanê tije ye. Di nav hemû tengahiyên me de
şahiya min difûre. Ji ber ku gava em hatin Makedonyayê jî bedena me qet rihetî nedît, lê em bi her awayî di tengahiyê de bûn. Li derve pevçûn, di dilê me de tirs hebû. Lê belê Xwedayê ku lihana şikestiyan tê, bi hatina Tîtos lihana me hat. Ne tenê bi hatina wî, lê bi wê hana ku wî ji westan dibû jî em hatin handan. Gava ku Tîtos bêrî kirin, xemgînî û xîretkeşiya we ya ji bo min ji me re got, ez hê bêtir dilşa bûm. Çimkî eger min bi nameya xwe hûn xemgîn kiribin jî, ez ne poşmanim. Eger ez poşman bûbim jî, çimkî ez dibînim ji bo demekê be jî wê nameyê hûn xemgîn kirine. Niha ez şame. Ne ji ber ku hûn xemgîn bûn, lê ji ber ku hûn ji bo tûbekirinê xemgîn bûn, ez dilşa me. Hûn li gor Xwedê xemgîn bûn, wisa ku we di tu tiştî de ziyan ji me nedît. Çimkî xemgîniya li gor Xwedê tûbeya ku dibe xilasbûnê pêk tîne û poşmanî têde tune. Lê heçî xemgîniya dinyayê ye ew mirinê pêk tîne. Binêrin, aynî vê xemgînbûna li gor Xwedê bi were çi sergiranî, çi daxwaza li we neyê girtin, çi hêrs, çi hişyarbûn, çi bêrîkirin, çi xîret û çi cezakirina neheqiyê pêkanî. Di vê yekê de we bi her awayî pakbûniya xwe nîşanda. Min ew name ji were ne ji bo yê ku neheqî kir, ne jî ji bo yê ku neheqî lê hat kirin. Lê belê ji bo ku xîretkeşiya we ya ji bo me li ber Xwedê ji were eşkere bibe nivîsî. Em bi vê yekê hatin handan. Di ser hana ku me stand re em bi şabûna Tîtos bêtir dilşa bûn. Çimkî we hemûyan ruhê wî rihet kir. Min pesnê we ji wî re da û we ez şermezar nekirim. Çawa her tiştê ku me ji we re got rast bû. Besindana me ya ji Tîtos re jî rast derket. û gava ku guhdana we hemûyan tê bîra wî ku çawa we ev bi tirs û lerzîn qebûl kir, hezkirina wî ya ji bo we hê zêdetir dibe. Ez şame, ji ber ku ez di her tiştî de ji we piştrastim. Nameya Pawlos a duduyan ji Korîntiyan re. Beşa heştemîn. Îcar birano, em kerema Xwedê ya ku di civînên li Makedonyayê de hatiye dayîn, bi we didin zanîn. Di nav ceribandina tengahiya mezin de, şahiya wana germ û belengaziya wana kûr, bi dewlemendiya comerdiya wan fûriya. Ez şahidiyê dikim ku wan li gor karîna xwe, heta ji karîna xwe zêdetir jî bi daxwaza xwe dan. Ji me gelek lava kirin ku em vê qenciyê bi wan bikin ku em beşdarbûna wan a ji bo xizmeta pîrozan qebûl bikin. Bi qasî ku me hêvî dikir hê bêtir, wan pêşî xwe da xwedan û bi daxwaza Xwedê xwedan me. Wisa ku me hêvî jî Tîtos kir ku vê kerema ku pêşî bi we dest pê kiriye bîne serî. Wek ku hûn di baweriyê de, di peyvê de, di şehrezayî û her cûreyê xîretkeşiyê de, di hezkirina xwe ya ji bo me û di her tiştî de zêde bûne, bixebitin ku hûn di vê keremê de jî zêde bibin. Ez vê wek emir nabêjim, lê belê ez bi xîretkeşiya yên din xwerûtiya hezkirina we diceribînim. Çimkî hûn kerema Xwedanê me İsa Mesîh dizanin. Bi ser ku ew dewlemend bû jî ew bû belengaz, da ku hûn bi belengaziya wî dewlemend bibin. Di vê yekê de ez fikra xwe dibêjim, çimkî ya ku ji bo we bi feyde ye ev e. Ji sala par ve hûn ne tenê dikirinê de, lê belê dixwestinê de jî yên pêşî bûn.
Niha vî karî bînin sêrî. Wisa ku çawa hûn di dilxwaziyê de ji dilin, wisa jî çi qas ji destê we bê temam bikin. Çimkî eger dilxwazî hebe, dayîna yekî ne li gor tiştê ku di destê wî de tune. Lê li gor tiştê ku di destê wî de heye meqbûl e. Armanca me ne ew e ku hinekên din bikevin firehiyê û hûn bikevin tengahiyê. Da baş wek hevî ye. Di dema niha de zêdehiya di destê we de bila ji bo kêmahiya wan be, da ku demeke din zêdehiya di destê wan de ji bo kêmahiya we be, wisa ku wek hevî çêbe. Çawa ku hatiye nivîsîn, zêdehiya yê ku pir civan çênebû û kêmahiya yê ku hindik civan jî çênebû. Îcar şikir ji Xwedê re yê ku ji bo we eynî xîret xist dilê Tîtos. Çimkî Tîtos hêvîkirina me qebûl kir. Lê hê bêtir bi xîretkeşî û bi daxwaza xwe derdikeve ba we. Bi wî re em wî birayê ku di dayîna mizginiyê de di hemû civînan de pesnê wî tê dayîn dişînin. Bi ser de ev bira ji aliyê civînan ve hat hilbijartin, da ku di xizmeta vê keremê de ji bo ku rûmeta Xwedan û dilxwaziya me nîşan bide, bi me re bigere. Em hay ji xwe hebin ku di xizmeta me de ya ku ji bo vê diyariya mezine tu kes tu lomeyan ji me neke. Çimkî em ne tenê li ber Xwedan, lê belê li ber mirovan jî hay ji kirina tiştên qenc dimînin. Em bi van her duyan re birayê xwe dişînin. Me gelek caran ew ceribandiye û em dizanin ku di gelek tiştan de xîretkêş e. Û niha ji ber ku li we gelek ewle ye, ew hê zêdetir xîretkêş e. Hecî Tîtos e, ew hevparê min û ji bo we hevalkarê min e. Hecî birayên me yên dinin jî şandiyên civînên bawermendan in, rûmeta Mesîhin. De îcar hezkirina xwe û sedemê pesindana me ya ji bo we li ber civînan nîşanî wan bidin. Nameya Pawlos a duduyan ji Korîntiyan re. Beşa nehemîn. Ne hewce ku ez li ser vê xizmeta ku ji pîrozan re tê kirin ji we re binivîsim. Çimkî ez dilxwaziya we dizanim. Ez bi vê li ber Makedonyan pesnê xwe didim û dibêjim ku herêma Axayayê ji par ve amade ye. Xîreta we gelek ji wan xistin xebtûleptê. û ez birayan dişînim ba we, da ku xwepesindana me ya li ser we di vê yekê de pûç dernekeve. Lê hûn wek ku min gotiye amade bin. Nebe ku hin ji Makedonyan bi min re bên û we amade nebûyî bibînin. Îcar ya me tune, hûnê di vê ewlehiyê de şermî bibin. Loma min pêwîst dît ku ez ji birayan hêvî bikim ku ew pêşî bên ba we û diyariya we ya ji pêşî ve sozdayî hingê berdest be. Wisa ku diyariya we ne ji mecbûrî, lê wek diyariya dilxwaziyê amade be. Lê vê bizanin, yê ku hindik diçîne, hindik didirû. Yê ku pir diçîne, pir didirû. Ne bi bêdilî an jî mecbûrî, lê bila herkes wek ku xistiya dilê xwe bide. Çimkî Xwedê ji yê ku bi rûgeşî dide hez dike. û Xwedê dikare ku her keremê bi zêdehî bide we. Wisa ku her gav di her tiştî de têra we hebe û ji bo her karê qenc hê zêdetir hebe. Wek ku hatiye nivîsîn, belav kir û da hejaran, rastariya wî her û her dimîne. Yê ku ji cotkar re tov û ji bo xwarinê nên peyda dike, wê tovê ku hûn jî diçînin peyda bike û zêde bike
û wê berê rastariya we mezin bike. Hûnê di her tiştî de ji bo her comerdiya ku bi devê me ji Xwedê re şikirdariyê tîne dewlemend bibin. Çimkî ev xizmeta ku hûn dikin ne tenê kêmahiyên pîrozan temam dike. Lê belê bi gelek şikirkirinê ji Xwedê re zêde dibe. Gelek mirov ji ber xizmeta we ya kevşbûyî, ji bo guhtana we ya mizgîniya Mesîh û eşkerekirina wê û ji bo camêriya we ya levakirina bi wan û yên din re pesnê Xwedê didin. Ji ber wê kerema Xwedê ya ku bi zêdehî li ser we ye, ew ji bo we dua dikin û bêriya we dikin. Ji bo diyariya wî ya ku bi ziman nayê salixtan şikir ji Xwedê re. Nameya Pawlos a dudiyan ji Korîntiyan re. Beşa dehemîn. Ez Pawlos bixwe yê ku çaxê di nav we de yê bê zirav, lê çaxê ku ji we dûr e li hember we bi zirav tê dîtin, ez bi nermî û keremdariya Mesîh hêvî ji we dikim. Ez lava dikim, gava ku ez bêm, nebe ku ez mecbûr bimînim bi piştrastî biwêrim li hember hinekên ku difikirin em li gor nefsê rêve diçin rabim. Erê, em di bedenê de dijîn, lê em li gor hêza bedenê şer nakin. Çimkî çekên şerê me ne dinyayî ne. Lê belê ji bo hilweşandina kelehan ew hêza xwedayî ne. Em raman û her tiştê bilindê ku li hember zanîna Xwedê radibe, hildweşînin û her fikrê dikin hêsîr ku serî li ber Mesîh deyne. Îcar, gava ku guhtana we temam bibe, em amade ne ku her neguhdariyê ceza bikin. Li tiştê li ber çavê xwe binêrin. Eger yek li xwe ewle ye ku ew yê Mesîh e, bila ew di dilê xwe de li ser vê yekê jî bifikre ku ew bi xwe çawa yê Mesîh e, em jî wisa ne. Çimkî eger ez piçekê zêde bi wê desthilatiya ku Xudan daye me pesnê xwe bidim jî, ez şermî nabim. Wî ew ne ji bo hilweşandina we, lê ji bo avakirina we daye me. Ez naxwazim wek yekî ku we bi nameyên xwe ditirsîne bêm dîtin. Çimkî hin dibêjin, nameyên wî giran û hêzdarin, lê dîtina şexsê wî qels û peyivîna wî ne tiştek e. Mirovekî wiha bila bizane ku em ji dûr ve bi nameyan di peyvê de çawa bin, em ê di nav we de di kirinê de jî wisa bin. Ji xwe em newêrin ku xwe bi hinekên ku xwe tewsiye dikin re yek bigirin, an jî rû bi rû bikin. Lê ew ên ku xwe bi hev re dipîvin û xwe bi hev re rû bi rû dikin bêfêmin. Heçî em di ser pîvanê re pesnê xwe nadin. Lê belê li gor pîvana sînorê ku Xwedê daye me, ya ku digihîje heta ba we, em pesnê xwe didin. Çaxê em gihîştin we, em di ser pîvana vî sînorî re derbas nebûn. Çimkî em ên pêşî bûn ku bi mizgîniya Mesîh heta ba we jî hatin. Em ji pîvanê der, yanî bi keda hinekên din pesnê xwe nadin. Lê hêviya me ew e ku bi mezinbûna baweriya we meydana me ya xebatê di nav we de hê firehtir bibe. Da ku em mizgîniyê ji we hê wêvetir bidin. Wisa ku em pesnê xwe bi karê ku ji xwe di sînorê hinekên din de hatiye kirin nedin. Yê ku pesnê xwe dide, bila bi Xudan pesnê xwe bide. Çimkî neyê ku xwe tewsiye dike, lê belê yê ku Xudan wî tewsiye dike tê erê kirin. Nameya Pawlos a dudiyan ji Korîntiyan re. Beşa yanzdemîn. Xwezî we di bêaqiliyê de piçekê ez ragirtama. Lê belê
جخوا هون من رادگرن. از به حسودیا خوده جبو و حسودم. چمکی من هون جمیره کی تنه را جمسیح را نشان کرن داکو از وک کچکه که پاک پیشکشیوی بکم. لیکا چوا مار به قرنازیا خو هوا خپاند از دترسم که فکرین وجی بین خراندن او ج ساده بون و دلپاکیا کو جبو مسیح وقتن. اگر یک به او عیسی یکی دن ایکو من ندای بهیستن بده بهیستن آن اگر هون روح کی دن ایکو نستان دیه آن مزگنیه که دن آکو قبول نکریه بستینن هون قنج بی رادگرن. لی از دبیجم قید تو تشتیده از جوان شاندیم پایه بلند نکیم ترم. اگر از دپیوه ده خشیم بمجی دزانینه ده از نخشیمم. ما اف به هر آوایی ده هر تشتیده جواره اشکره کر. جبو کو هم بلند ببن ما من گناه کر که من خو نظم کر. چمکی من مزگنیا خوده بلاش داوه. من جوینین دن شیلاندن و جوان پرستاندن داکو از جواره خدمت بکم. و چاخه کو از دناو وده بوم و حوجداریا من هبو از تو کسی جواره نبوم بار. چمکی گاوا کو براج مکدونیای هاتن تو که ماهی من نهیشتن. من ده هر تشتیده هاج خو هبو کو از جواره نبم بار و از هاج خو هبم جی. راستاریا مسیح بمن رایه. و ساکو لهره ما آخایای تو کس نکاره دوی من جوی پسندانه بگره. چما؟ ما جبر کو از جوه حز ناکم. خوده دزانه کو از جوه حز دکم. و تشته کو از دکم از هیجی بکم دا کو از فرسنده ندم وانن کل فرسنده دگرن. او دخوازن ده تشته کو پسنه خو پی ددن ده اینی وک ما بیندیتن. چمکی مروین وها شاندین قلب کارکرین حیلکارن خودخن صورت شاندین مسیح. او نتشتکه کو مرو لی شش بمینه. ابلیس بخوجی خودخه صورت ملیاکت روناحیه. لوما اگر خدمتکارین ویجی خو بخن صورت خدمتکارین رستاریه او نتشتکه مزنه. داویا وان ویل گور کرنین وان به. از جارک دند بیجم بلا تو کس من بی عقل گمان نکه. لی اگر هون گمان دکن من بی عقل دیه دجی قبول بکن که از جی پچکی پسنه خو بدم. او تشتی که از دبیجم از نل گور خودان لی وک دبی عقل دیه ده به پشت راستیا که جی پسندانه تی دبیجم. مادم که گرک لگور فکر مرووی پسنه خو ددن از جی از پسنه خو بدم. هون وصا بعاقلن که هم بدلخوشی بعاقلان راده گرن. چمکی اگر یک و بکه خلام اگر یک جوه بخواه اگر یک فایده جوه ببینه اگر یک لوه قراتی بکه اگر یک لروی و بخه هون وان تشتان راده گرن. از بشرمی ده بیجم هیزامه تنبکو ام وها بکن. لی اگر یک ده تشتکی ده بویره که پسنه خو بده از به بیعقلی ده پیوم. از جی دویرم که پسنه خو بدم. ما او ایبرانی نه از جی. ما اسرائیلی نه از جی. ما جدوندان ابراهیمن از جی. ما او خدمتکار مسیحن از وک یکی کو عاقلی وی تونه بپیوم. از هی زیده ترم. من زیده تر کت دایه. از زیده تر کتم زندانه. من بیتر لیدان خوار از پر جاران گهشتم بر مرنه. جهویان 5 جاران چلکم یک دار لمن هاتن خستن. 3 جاران بداران لمن هات خستن. جارکی از هاتم کور کرن. 3 جاران ده دریای دا
qeza hat serê min. Şev û rojekê ez di deryaya kûr demam. Min gelek caran rêwîtî kir. Ez di talûkeyên çeman re derbas bûm. Di talûkeyên rêbiran de, di talûkeyên ji aliyê gelê xwe ve, di talûkeyên ji aliyê milletan ve, di talûkeyên di nav bajêr de, di talûkeyên di çolê de, di talûkeyên di deryayê de û ez di talûkeyên nav birayên qelb de derbas bûm. Min ked û zehmet kişand. Gelek caran ez di bêxewiyê de, di birçîbûn û tîbûnê de bûm. Gelek caran bê xwarin di nav serma û tazîbûnê de mam. Ji bilî tiştên ji derve ya ku her roj min diperçiqîne, xemxwarina hemû civînan e. Makî lewaz dibe û ez lewaz nabim. Makî tê terpilandin û ez naşewitim. Eger xwepesindan pêwist be, ez ê bi tiştên ku bêhêziya min nîşan didin pesnê xwe bidim. Xwedê û bavê Xwedan Îsa yê ku her û her pîroz e, dizane ku ez derewan nakim. Li Şamê waliyê Arêtas padîşah ji bo ku min bigire, hawîrdora tevahiya bajarê Şamê girtibû. Ez di pencereke ku di sûrê de bû, di sêlikê de hatim daxistin û ji destê wî reviyam. Nameya Pawlos a duduyan ji Korîntiyan re, beşa danzdemîn. Eger bêfeyde be jî, pesindan lazim e. Niha ez ê bêm ser dîtinî û peyxamên Xwedan. Ez bawermendekî Mesîhê ku berî 14 salan heta bi ezmanê sisyan hat hildan nas dikim. Ez nizanim ka di bedenê de bû, ka li derveyî bedenê bû, ez nizanim Xwedê dizane. Ez dizanim ku ev mirov di bedenê de an li derveyî bedenê bû, ez nizanim Xwedê dizane. Heta bi bihîştê hat hildan. Wî li wir tiştên ku nayên îfadekirin, tiştên ku destûra mirov tune ku wan bêje bihîstin. Ez ê bi yekî weha pesnê xwe bidim. Lê ji bêhêziyên xwe pê ve ez li ser xwe pesnê xwe nadim. Lê eger ez bixwazim pesnê xwe bidim jî, ez nabim yekî bêaqil. Çimkî ez ê rastiyê bêjim. Lê ez dipilikim ku kesek ji tiştê ku li ba min dîtiye, an ji min bihîstiye, zêdetir li ser min bifikire. Ji bo ku ez bi peyxamên pir mezin qure nebim, di bedenê de ji min re stiriyek yanî milyaketekî îblîs hat dayîn ku min bide ber kulman da ku ez qure nebim. Min sê caran ji bo vê ji Xwedan hêvî kir da ku ji min dûr bixe. Lê wî ji min re got, kerema min têra te dike. Çimkî hêza min di bêhêziyê de temam dibe. Ji bo vê yekê ez ê bi dilxweşî hê zêdetir bi bêhêziya xwe pesnê xwe bidim, da ku hêza Mesîh li ser min be. Ji ber vê yekê ez di ber Mesîh de bi lewazî, lome, dijwarî, cefa û tengahiyan kêfxweşim. Çimkî kengê ez lewaz bim, hingê ez hêzdarim. Min bêaqilî kir we ez mecbûr kirim. Diviya ku ji aliyê we ve ez bihatama tewsiye kirin. Ji ber ku her çi qas ez ne tiştek bim jî, bi tu awayî, tu kêmahiya min ji van şandiyên payebilind tune. Nîşanên şandiyekî yanî nîşan, karên mezin û keramet di nav we de bi hemû bînfirehiyê hatin pêkanîn. Ji vê yeka ku ez ji we re nebûm bar pê ve, ma di çi tiştî de hûn ji civînên din kêmtir man?
ve neheqiye li min bibihûrin. Vaye ev cara sisiyane ez amade me ku bên bawe û ez ji were nabim bar. Çimkî ez ne li Yakub bi were ye, lê belê li we digerim. Çimkî divê ne zarok ji dê û bavê xwe re, lê belê dê û bav ji zarokan re mal bidin hev. Ez ê ji bo we gelek bi dilxweşî tiştên xwe bimezêxim û bêm mezaxtin jî. Eger ez zêde ji we hez bikim, ma ez ê kêmtir bêm hez kirin. Bila be, em bêjin ez ji were nebûm bar, lê li gor hin ji we min di qurnaziya xwe de hûn bi hîlekarî bi dest xistine. Ma gelo min bi destê hin ji wanên ku şandine ba we heqê we xwariye. Min ji Tîtos hêvî kir ku ew bê ba we û min birayê din jî pê reşand. Ma Tîtos feydeyek ji we standiye, ma em ne di eynî ruhî de di eynî şopê de rêve çûn. Ma ev demeke dirêje ku hûn difikirin, em xwe li ber we diparêzin. Em bi saya Mesîh li ber Xwedê dipeyivin, îcar hezkirîn û her tişt ji bo avabûna we ye. Çimkî ez ditirsim çaxê ku ez bêm, ez we ne wek ku ez dixwazim bibînim û hûn jî min ne wek ku hûn dixwazin bibînin. Lê ez ditirsim ku pevçûn, çavnebarî, hêrs, hevrikî, ketme, paşgotinî, quretî û tevlihevî çêbin. Ez ditirsim ku gava ez dîsa bêm ba we, Xwedayê min li ber we bide şermê û ez ji bo gelekên ku berê guneh kirine û ji pîsîtî, fihûşî û şehweta xwe tobe nekirine şînê bikirim. Nameya Pawlos a dudiyan ji Korîntiyan re, beşa sêzdemîn. Ev cara sisiyane ku ez têm ba we, divê her tişt bi devê dido an sê şahîdan rast derkeve. Ji wanên ku berî niha guneh kirine û ji hemûyên din re ez niha ji dûr ve tiştê ku min di serdana diduyan de gotibû, careke din dibêjim. Gava ez dîsa bêm, êdî ez tu kesî nadirxînim. Madem ku hûn li delîlan digerin, ka gelo Mesîh bi devê min dipeyive. Mesîh li hember we ne lewaz e, lê belê di nav we de hêzdar e. Rast e, ew bi lewazî hat xaçkirin, lê belê ew bi hêza Xwedê dijî. Em jî di yekîtiya wî de lewazin, lê belê bi hêza Xwedê em ê bi wî re ji bo we bijîn. Xwe bi xwe biceribînin û sihêtiya xwe bikin. Ka gelo hûn di baweriyê de ne, ma hûn nizanin ku İsa Mesîh di dilê we de ye. An naxwe hûn ji ceribandinê serfiraz dernakevin. Ez hêvîdarim hûn ê fêm bikin ku em ne yên binketî ne. Îcar em li ber Xwedê dua dikin ku hûn tiştekî xerab nekin. Ev jî ne ew e ku em di ceribandinê de serketî bên dîtin. Lê em wekên serneketî bin jî armanc ew e ku hûn ya qenc bikin. Çimkî ne li hember rastiyê, lê belê ji bo rastiyê em dikarin tiştekî bikin. Kengê em lewaz û hûn hêzdar bin, em şad bin. û dua me ev e ku hûn tam bigihîjin. Loma ez hê nehatî van tiştan dinivîsim, da ku gava ez bêm, ez wê desthilatiya ku Xwedan daye min bi hişkî bikar neynim. Çimkî ev desthilatî ne ji bo xerakirinê, lê ji bo avakirinê ji min re hatiye dayîn. Birano, êdî di xweşiyê de bimînin. Kêmahiyên xwe temam bikin. Hanê bidin hevdû. Hemfikir bin, di aştiyê de bijîn û Xwedayê aştî
و حسکرنê wê bi we re be. Bi ramûsana pîroz silavê li hev bikin. Hemû pîroz silavan li we dikin. Kerema Xwedan İsa Mesîh, hezkirina Xwedê û hevpariya Ruhê Pîroz li ser we hemûyan be.